Her kes rewşa Kobanî meraq dike. Her kes li benda roja duşemê bû. Roja duduyî meha Sibatê ku ev roj rêkeftina navbera Qesedê û hikûmeta Şamê wê pêk bihata. Gelek malperan parve kiribû û bela kiribû ku çeteyên hikûmeta Şamê derbasî navenda bajarê Kobanî bûn. Lê wekî ku pişme xuya dike li vê derê tenê hêzên asayîşê hene ku parastina vê axê dikin. Li kêlek vê yekê ji bo rêkeftina navbera Qesedê û hikûmeta Şamê îro li gundewarên rojavayî bajarê Kobanî bi taybet li Şêxler çend bendên kontrolê yê hevbeş navber asayîşê û navber Emn el Am wekî ku tê naskirin yê ku girêdayî hikûmeta Şamê tên çêkirin. Sibê an dusbê wê eynî ev bendên kontrolê yê hevbeş li Çelebiyê jî werin avakirin. Lê wekî ku pişmê jî xuya dike, Kobanî di tarîtiye de ye. Hîn dorpêça li ser Kobanî berdewam dike. Li vê derê kehrebe tune ye, av tune ye, înternet tune ye. Hersî li ser Kobanî hatine qutkirin. Yê ku Kobanî nas kiriye, yê ku hatiye vî bajarî û bi gelê wê re daye û standiye, dizane ku îro li vê derê çi berxwedanî çêdibe. Di vê dosyeyê de em ê bi hev re berê xwe bidin hêzên ewlekariya hundirîn, him jî kesê ku Kobanî diparêzin, welatiyê Kobanî ku em ji wan nas bikin rewşa Kobanî ew çawa lê dinêrin, him nîrina wan di derbarî rêkeftina navber Qesedê û hikûmeta Şamê de çi ye. Belê niha jî dema ku em di nav kolanên Kobanî de dimeşiyan em rastî welatiyekî hatin ku me dixwest bi we re jî nîrina wî parve bikin derbar him li vê lihevkirinê him jî derbar rewşa Kobanî û dorpêça ku li ser Kobanî ye. Şev baş ji bo te. Şev baş ehla û sehla serçavan. Îro xala yekemîn ji rêkeftinê navber Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê de pêk hatibû ku xalên wan li Şêxler çêbûn yan jî bendên kontrolê yê hevbeş li Şêxler çêbûn. Nîrina te di vê mijarê de çi ye? Erê em dibên yên niha em dixwaz welatiya ke mesel jê va em dixwazin yên ku hikûmatê me we çi hikûmat em bêjin ku çi qirarê bide ê Quwet Sûriya Demokratîk Qesedê çi qirarê bide em bi wê qirarê re ne. Bes jê yek erê niha mersen dibê bi şêxler bi hev re em bêjin haciz muşterek çêkirine. Nuqte muşterek çêkirine û dibê ke demekê li Sirînê û li Çelebê jî çêbikine. Ê heta niha em dibêjin yanî ku çi qirarê were dayîn em vê qirarê xwe re ne, vê qirarê re ne, em milet bi vî qirarî re ne. Bes tişt nehê ino îtîfaqek jê îtîfaq yek tu dibînî niha em di şevê reş de ne. Heya niha dorê Kobanê dorpêçkirî. Heyna gelek milet niha di Kobanî de yanî bê mazot in, bê kerebe ne, bê înternêt in, her tişt li ser me yî qutkirî. Wek welatiyekî Kurd îro Qesedê çi biryarê bigire hûn pê re ne? Erê em gişkî pê re ne. Em heta rê hîro ku em bine di vê di welatê xwe de ne, di bajarê xwe de ne em gişkî pê re ne. Yanî em ku çi biryarê bide em pê re ne. Bes tişt nehê lazim e ewna jî pêk bînin. Yanî ino bê îtîfaqî ku wa çaxê çêbû îtîfaqê li ji me re jî em bêjin xew rê vebe em herin werin ku wextê em dixwazin gî Sûrî yek be lazim e em niha herin werin. Ne hîro bêjê em hîro li vê rikê meqtû in her tiştî de. Her tiştî me yî sekinî, her tiştî me dor me girtî, her tişt tune ye. Em vî tiştî ew dikin yanî em vî tiştî dixwazin ino va tişta bi sere bibe. Em ê her kes di welatê xwe de bin, di malê xwe de bin ku çaxê em bêjin ku çi bibe em biryarê ku çi qirarê bidin em vê qirarê ne. Ku çaxê şer be em şer re jî hene. Ku çaxê silhê re be em silhê re jî hene. Ku çaxê em bi çi re be em gî vê re ne. Yanî em vî tiştê gî vê re ne. Niha gavê yekemîn li milê Şêxler hevalê me li wê derê ewana jî derbasî cem hevalê me jî bûn. Li wê derê niha halê hazir bi hev re hewaciz girtin. Hewacizê me em bêjin ê reîsî li wê derê ê duyemîn lijnak hate çêkirin. Ew lijna ji rûspiyan e. Demê pêş de ji bo ku milet hîn rehet be ew rûspiyana wê bi rûspiyê wan re bidin bistînin ji bo rehetê milet û zêde milet yanî di vê derbarê de tiştekî zêde di ortê milet bi xwe bi xwe de tevî kurd û ereb in zêde tiştekî zêde werda dernekeve rûspî ji Ji ber ev fitnê ku gelek kes hewl didin derbixin dernekevin. Bidabit ew fitnê wan e ku niha têne kirin ew dernekevin ji wî ji ber wî wî hevalê me niha lijnakê rûspiyan çêkirin û ji wan jî wê ewna jî hinek jê xwe derxin. Sebî ku ew fitne û filan di navber me û wan de çênebe. Îro gelek kes hev belav kiribûn ku çeteyên hikûmeta Şamê derbasî Kobanî bûn. Wekî ku em dibînin em niha li kolanê Kobanî ne, kesê ji wan tune ye. Ji bo van agahiyên ne rast yê ku gelek alî hewl didin tevliheviya çêbikin hûn çi dibêjin? Niha em ji gelê xwe re dibêjin yanî bira pir guh nedine gotinê milet û qal û qîl. Yanî pir hene dibêjin nav Kobanê de ne, em niha di nav Kobanê de ne tiştek tune wekî hûn dizanin wekî hûn dibînin jî. Tiştekî wisa tune ye û em di nav bajarê xwe de ne û heya dawî ku ji me were jî em ê gelê xwe biparêzin. Belê. Gelek spas ji bo xebata we jî xwe xêr. Ser çavan xêr be. Kolana 48 e yê bajarê Kobanî ku ev kolan û hemî kolan û taxên bajarê Kobanî her şev bi roj û bi şev dayik, bav, gêncên Kobanî derdikevin û parastina bajarê xwe dikin. Wekî ku dîmen de xuya dike li piştî me, li vê derê gêncên Kobanî, dayikên Kobanî ereban kontrol dikin û erebeyên nenas dema derbasî bajêr dibin lêpirsîn dikin û bi hêzên ewlekariya hundirîn re dibin alîkar. Yek ji parêzvanên Kobanî yê ku rojane dema tu berî xwe didî 48 tu wê dibînî, Yadê Necmê ye ku bi rex û sileha xwe bi temenê xwe yî 60 salî parastina bajarê Kobanê dike. Ku em niha bi hev re berî xwe bidin Yadê Necmê û gotinên wê guhdar bikin. Yadê, îro gava yekemîn ji rêkeftina navbera Qesedê û hikûmeta Şamê çêbûbû ku hinek bendên kontrolê hatibûn avakirin. Ên Kobanê hîn di nav dorpêçê de ne. Nêrîna te di vê mijarê de çi ye? Ez jî xêrhatina we dikim ku we derfeta da me. Em jî rojane li vê derê parastina xwe yî rewan dikin. Em 24 saetan li kolanê xwe ne. Em berxwedanî dikin li kêleka zarokê xwe. Em ê dorpêçkirinê de ne. Ê ne av hê, ne kerebe hê û ne enternet hê. Em dîsa pêş debara xwe û jiyana xwe dikin. Bes em kolanê Kobanê bi dest kesî de ber re nadin. Ne ew ewa dem demkî ku. Yanî wan kêm derfetiya qebûl dikin ema nî derbasbûna wan çetan qebûl nakin. Na em çetan weş wan re Kobanî û deverê Kurdî gişkî ji wan re bibe goristan e. Wek dayîk wek dayîkê Kobanî em kesî derbasa kolana xwe nadin. Bi kalê me mabe, bi pîrê me mabe, bi zarokê me mabe em li kêleka qeseda xwe û YPC û YPK xwe ne, li kêleka zarokê xwe ne û çi ji me bê xwestin me 18 sal ne jî em li ser nigê xwe mane, em parastina gelê xwe û mirovê xwe û îsanetlêxê û xîret û namûsa xwe dikin. Heger çi li me bibe wê dayîkê şehîdan û ê hane deveran diparêzin em nêlin hêsnê me li erdê bikevin. Em wek dayîk em ê ber xwe bidin, em ê li kolan ran bin. Ya nuqta hane dawê di me de hebe em ê ber xwe bidin. Belê gelek spas Yadê. Bêguman peyama Yadê Necmê peyama hemû jin û gelê Kobanî ye ku ev çek wê parastina wan bike. Tu carî wê rê nedin çeteyên hikûmeta Şamê ku derbasî Kobanî bibin. Îro rêkeftin gava wê yekemîn pêk hat. Lê gel di wê hêviyê de ye ku ev dorpêça li ser Kobanî hatiye çêkirin ew jî bê şikênandin.